Me dixwest ge em karibin bigên her derek wêrankirî li vî welatî. Ê herî giring bi war e nerîna wek bi Munezematê Duwelî UN be, Konseya Bilind a Penabera be, UNESCO be, UNICEF be ev munezematana li van kesa werin nerîn ke nazihîn ke laciîn. Rast di dumnî coxrafiya dewleta Sûrî de ne bes ev kesana 10 kîlometr dûrî wan û gundê wan in, zeytûnê wan in, pezê wan in, hevna nikarin bigên gundê xwe. Mesele ne tenê ê di bin kavila de me, ê dervî mane, hevna bê xanî mane, bê cil mane, bê cêrazanê mane, divê her tişt ji war were temînkirin. Meselen ana çadirkê vegire di vê sermahanê de ez bawer im ana li her derê li dewleta Sûrî dinya sar li coxrafiya wê çadir bin, kom bin, xwarinik germ be tu bide kesekî evaya a herî giring e. Dîsî ez dibêjim siyasetê duwelî, musaedatê duwelî neyê neyê tesîskirin ji bo cîheteke ya ji bo kesekî ya ji bo meksebek siyasî were tehqîqkirin li ser erdê.